Selamu aleyküm, temaşavan heja en banga Haq TV. Em bixaberên nava welêt, ji derve welêt li hemberî we ne. Heyva Sor a Afganistanê ji erdhejzedeyan re alîkariya nexdî kir. Ji teref Heyva Sor a Afganistanê ve ji bo erdhejzedeyên li Tirkiye û Kurdistana Tirkiye alîkariya nexdî hat kirin. Emirtiya İslamê ya Afganistanê piştî erdhejên ku li Sûrî, Tirkiye û Kurdistana Sûrî û Tirkiye qewmîn re alîkariyên xwe didomîne. Emirtiya İslamê ya Afganistanê ya ku berî niha 10 milyonên Efxanî alîkarî kiribû, vê carê jî 1 milyon TL alîkariya nexdî kir. Alîkarî ji teref serokê Heyva Sor a Emirtiya Afganistanê Mevlevî Mutî ul Qah Xalis ve ji ser sefîrê Tirkiyeyê yê li qabîlê cihet Erginayê re hat teslîm kirin. Xalis li axaftina ku kirde dest nîşan kir, ew ê alîkariya wan berdewam bike. Erginayê jî di hevdîtinê de teşekkürên xwe ji ber alîkariya ku hatiye kirin anî zimên. Kerwana hêviyê li Mereşê xebatên xwe yên alîkariyê didomîne. Saziya alîkarî û xêrxwaziyê kerwana hêviyê ya ku ji roja ewil a erdhejê ve çû bi hewara erdhejzedeyan xebatên xwe yên alîkariyê yên li herêmê didomîne. Saziya alîkariyên bi navê kerwana hêviyê îho Ebrar Avrupa Yetîmelî û Weqfê Yetîman li herêmê ji erdhejzedeyan re alîkariya xwarina germ, xurek, batanî, sobe û pêdiviyên din belav kirin. Xebatên alîkariyên saziyan li herêmê berdewam dikin. Kêliya xerabûna avahiyên li Diyarbekirê yên ji ber erdhejê ji teref qemerên ve hatin qeyd kirin. Ji ber erdhejê ku navenda wê Meraş û mezinahiya wê 7.7 bû, li 10 bajaran bi hezaran avahî xerabûn û bi hezaran welatî jî rehmet kirin. Yek ji wan bajaran ku lê ji ber erdhejê avahî xerabûn û welatî canê xwe ji dest dan Diyarbekirê. Kêliya xerabûna avahiyên li Diyarbekirê yên ji ber erdhejê ji teref qemerên ve hatin qeyd kirin. Bi qeydên ku hatin bi dest xistin de tê dîtin ku çend avahiyên li Diyarbekirê bi dengekî zêde hildiweşin û welatî jî bi tirseke mezin malên xwe terk dikin. Piştî 177 saetan ji bin xirbeyan di kesên din jî hatin rizgar kirin. Li Adiyamana ku ji ber erdhejê navenda wê Qehreman Maraşê bû hilweşiya piştî 177 saetan di bin kavilan de mucizeyek çêbû. Bav û kur pêk ve ji bin xirbeyan hatin xelas kirin. Digel ku çendîn roj ji ser erdhejê derbas bûbin jî ekîbên lêgerîn û rizgarkirinê hêviya xwe winda nakin û xebatên xwe didomînin. Di encama van xebatên bi hêvî de li Semsûrê piştî 177 saetan bav û kurê xwe pêk ve ji bin xirbeyan hatin xelas kirin. Afat 10274 erdhej pêk hatin. Ji teref Afadê ve hat ragandin piştî erdhejê ku mezinahiya wê 7.7 bûre 10274 erdhej pêk hatin. Di daxuyaniya ku ji teref Serokatiya Rewşa Acîl û Afetê ve hat belav kirin de derbarê mijarê de hat dest nîşan kirin, piştî erdhejê ku navenda wê Meraş û mezinahiya wê 7.7 bû 10274 erdhej pêk hatin. Li Qastamonîyê otobûseke reviyan qeza kir, 30 birîndar. Di encama qezaya ku li Qastamonîyê pêk hat de 30 kes birîndar bûn. Qeza li navçeya Taşkopriya Qastamonîyê pêk hat. Li gorî agahiyên ku hatine wergirtin, otobûseke reviyan a ku şiferê wê hakimiyeta direksiyonê winda kir qulibî. Di encama qezaya ku pêk hat de 3 kes birîndar bûn. Kesên birîndar bi ambulansa hatin rakirin nexweşxanê û derheqê qezayê de lêpirsin hat destpêkirin. Afat ji ber erdhejê hejmara miriyan derkes û 1643 kesan. Afat daxuyand ku di encama erdhejê ku li Meraşê pêk hat de hejmarî kesên ku canê xwe ji dest dan derket sû 1643 kesan. Di berdewama daxuyaniya ku ji teref Afadê ve hat belav kirin de hat dest nîşan kirin 120940 kes ji herêma erdhejê hatine tehliye kirin. Barzanî ji bo taziyeyê çû ser konsolxaneya Tirkiyeyê ya li Hewlêrê. Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê ji bo taziyeyê çû ser konsolxaneya Tirkiyeyê ya li Hewlêrê û deftera taziyeyê imza kir. Barzanî û lijneya pêre ji teref ser konsulê Tirkiyeyê ya li Hewlêrê Mehmed Mevlut Yaqut ve hat pêşîvaz kirin. Barzanî di dema ziyaretê de xemgîniyên xwe yên ji ber erdhejê anî zimên û di deftera taziyeyê de wisa nivîsî. Em jî bi êşa li Tirkiye û Bakur êşiyan. Yemenî ji Meqdûrên erdhejê Semsûrê re alîkarî şandin.
Nûnerê Tirkiyeyê komela pêşketinê ya navneteweyî ya Yemenê Zekeriya Numan diyar kir ku ji bo mağdûrên erdhijê Adıyamanê malzemeyên alîkariyên însanî yên bingehîn anîne. Zekeriya Numan nûnerê Tirkiyeyê komela pêşketina navneteweyî ya Yemenê got. Îro wek komela pêşketina navneteweyî ya Yemenê me bi weqfa yetîman re li Adıyamanê alîkariyên ku ji Kuveytê hatibûn şantin belav kirin. Îro li vir paketên ku ji bo pitik û mezinan hatin amade kirin me belav kir. Dîmena ku em li vir dibînin, jiya ku qala wê tê kirin wê detir e. Alîkarî Serokê Weqfê Yetîm Derê Engîn Taştekin jî derbarê xebatên ku li gel komeleya pêşketina navneteweyî ya Yemenê dimeşînin de wiha got. Heta niha em wek Weqfa Yetîm Derê alîkariya Yemeniyan dikirin. Lê aniha ew li vê derê alîkariya erdhej zedeyan dikin. Hejmarê kesên ku ji ber erdhêja li Maraşê mirin 10,000 derbas kir. Li bajarê ku ji ber du erdhêjên mezin ên li Qerheman Maraşê 10,194 kesan jiyana xwe ji dest dan, xebatên lêgerîn û rizgarkirinê li herêmê berdewam dikin. Du erdhêjên mezin ên di mezinahiya 7 û 7 a ku li Pazarçiqê û 7 û 6 a ku li Elbistanê di 6 sibatê de pêk hatibûn û li 10 parêzgehan bandor bûbûn, wêranekê mezin pêk hatibû. Ji ber du erdhêjên mezin ên ku li Maraş, Edene, Semsûr, Diyarbekir, Entabê, Hatay, Kilîs, Malatya, Osmaniye û Rihayê pêk hatin, 29,605 kesan jiyana xwe ji dest dan û 147,934 kes jî birîndar bûn. Li Maraşê ji ber erdhêjê heta niha 10,194 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li bajarê ku xebatên lêgerîn û xilaskirinê berdewam dikin, ji bo mağdûrên erdhêjê 30,000 kon hatin vedan. Li herêmê xebat berdewam dikin. Aysîmaya 10 salî piştî 306 saetan ji bin xirbeyan hat rizgar kirin. Li Semsûra ku ji ber erdhêja navenda wê Qehreman Maraşê bû hilweşiya, piştî 106 saetan di bin kavilan de mucizeyek çêbû. Aysîma Baltacîya 10 salî ji bin xirbeyan hat xelas kirin. Digel ku çendîn roj ji ser erdhêjê derbas bûbûn jî, ekîbên lêgerîn û rizgarkirinê hêviya xwe winda nakin û xebatên xwe didomînin. Dencama van xebatên bi hêvî de li Semsûrê piştî 106 saetan aysîmaya 10 salî ji ber enqazê zindî hat derxistin. Temaşevanê hêja, em gehaştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameke din, emanetî xuda bin.